Bikin îro birêz Siyamend Îbrahîm rojnamevan me ji we re aniye stûdyo. Birêz Siyamend tu bi xêr hatî ser çava hatî. Spas, ez gelkî kêfxweş im ku îro ez li Hewlêra paytext im û mêvanê we me û berî em destpêkê vê berramcî bikin ez silav û rêz û hurmet ji bo şehîdên şoreşa Sûriyê, Ji Der'a heya Qamişlo û bi taybetî şehîdê me yê Kurdan Miş'el Temo, Nisredîn Berhik, Ciwan Gutna, Idrîs Reşo û şehîdên vê komkujiya a dawî a gundê Hedadê. Mamoste te behsê gundê Hedadê kir, me gelekî dixwest em telefonekî ji gundê Hedadê wergirin, niha jî birêz Adil Mûsa li ser hêla telefonê ye. Daxwaza lêborînê ji te dikim mamoste. Kak Adil êvar baş. Sefserên birayê Behzad xêr û selamet. Kak Adil tu wekû gundiyek ji ji gundê Hedadê em dikarin ji te bizanin hêjmara şehîda giha çi çi çend kesan? Xwedê bira heta diho yanî piştî saet 12 ezanim ji diha heta yazdeha Behzad teban aîlek kamil hatin kuştin. Zaroka biçûka û pîreka wê. Ka em dixwazin bizanin nexşeya gundê Hedadê, wekû bêjin xarîta gundê Hedadê, kî tê de, artêş tê de, rijêm tê de, hikûmet tê de, tu dikarî ji me re hindekî zelal bikî çi li wî gundî heye? Xwedê birayê Behzad tiştê min bihîst ewla wê artêş hinek hatinê de bes derketin yanî ev jî kes tê de nema. Hew min dît wek gotî tavek tavek dûman hate bi ser we de û gundê Hedad gundekî gelek musalim e, feqîr e. Û ev xortê hatî kuştin gel aîla xwe ew xwe jî li Kurdistanê bû hat hat zîvka weke gotî û vegera gund û hate kuştin nesîbê wî di kuştinê de bû. Di nav di nav nûçeyan de hat gotin piraniya gundiyan Kurd in. Yanî li wê derê tê gumankirin ku hindek gundiyên dî, netewên dîtir di nav we de peyda dibin? Qewmiyatên dîtir di nav we de hene Kak Adil? Bi Xwedê te tiştek wilo nîne birayê Behzad. Bes ke nisba nisba Kurda me belkî hûn zanin û şolê zêdî heştêyî Kurd in êdî Ereb in. Baş e ew Erebên hene yanî Artêşa Azad di nav we de leşkerên ketîbên wa hene yan na? Na, na, na niha li wê dê tiştek nîne. Cihên cihên hikûmî, cihên rejêmê di di nav gund de wek em bêjin mexferê gund û ew di nav gund de peyda dibin yan na? Hebû çû, hebû rabû. Belê. Erê bi Xwedê. Wekî dîtir em dikarin bizanin jimara nesaxan, jimara birîndaran çend in? Xwedê bira li gorî hatî gotin şixulê niha diha wa dera ew jî hê birîndar mane. Yanî birîndar deh bihtir bûn bes hinek jê baş bûn wekî dî hê hinekî mane ser diha re mane. Kak Adil tiştekî we heye hûn bêjin? Xwedê bira ez çi bêjim te we gotî gund gundekî gelekî musalim bû we gotî çavê we li baranê bû xwe ew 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 rastê wî wî zadê zarokê xwe rajnê da xew dît baran bû dûman yanî Gelek ez. spasiya kak Adil Mûsa dikin ji gundê Hedadê me re bû gelek spas kak Adil. Em vegerin li ser weke dibêjin te dest pê kir lê pirsa şoreşa Sûriyê te behsê şoreşa Sûriyê kir. Şoreşa Sûriyê tu xwendina te jê re çi ye ger tu bi kurtî ji me re bêjî?